Ciwana şeva te xweş be. Dixwazim zêdetir têkildarî vê yekê em nas bikin. Şande li wê derê ye. Gelo bi gelê re civiya yan na agahiyên zêdetir li ber destê we ne? Belê, silav hebûn. Ji xwe îro Fermandara Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ Birêz Rohlat Efrîn û Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Birêz Mezlûm Ebdê hatin bendavê bi koalîsyona navdewletî re weke şandeyekê hatin vê derê. Hinek guftûgo kirin, civîn taybet bû. Nîqaş li ser geşedanên dawî yên li rewşa bendavê taybetî û agirbesta ku behs lê tê kirin taybetî mijarên bi Tirkiyeyê re hatin guftûgokirin. Ew mijar dûrî ragihandinê hatî nîqaşkirin. Lê belê piştî ku civîna wan qediya êdî ferman her du fermandar, fermandarê Qesedê Birêz Mezlûm Ebdî û fermandara YPJê Birêz Rohilat Efrîn li vê derê li ser bedena bendavê hebûn civînek bi gel re li dar xistin. Di wê civînê de ji gel re taybetî jî berxwedanî û lehengiya gel ya li ser bendavê ku di roja xwe ya 102yemîn de dewam dikir, spasiya wan û berxwedaniya wan hate silavkirin ji aliyê her du fermandariyan ve. Ev gel ji aliyê her du fermandariya hate hatin silavkirin û rastî jî vî gelî coş û heyecanekî gelekî mezin ji yanî hebûna her du fermandaran li ser bendavê piştî demeke dirêj êdî dîtin. Yanî coşa gel hevkarê min Loran ji were bidê xuyanîkirin. Rastî jî hev yanî coş û heyecanekî gelekî mezin bû ku di nava civîna bi gel re taybet geşedanên dawî yên rewşa li bendavê hatin nîqaşkirin. Lihevkirinên ku dê di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê HTŞê de çêbibe. Ev lihevkirin û nîqaş di civînê de hatin guftûgokirin, ji bo gel hate eşkerekirin bê li vê derê wê çi bibe û çi heye û çi nîne. Gel jî bi vê civînê gelek kêfxweş bû, gelek moral girt. Taybetî gelê ku li vê derê gelê bajarê em bêjin kantona Cizîrê ne. Bi vî rengî bû civîn qediya beriya Ribik saetekê ev civîn qediya. Gel jî niha dîlan digire. Coş û heyecanekî gelekî mezin e. Ji bo wê jî hema ez bi kurtasî peyamekê werbigirim. Ya dî hema ez peyama te bi kurtasî werbigirim. Îro fermandara YPJ'ê birêz Rohilat Efrîn hate vir û birêz Mezlûm Ebdî hate vir. We coşek çawa mû rayek çawa we jê girt? Wellahî rayek çawa yanî min bawer nedikir yanî weke te heyek herê heceyê vegerê weke te Her tiştê xwe ew qas ked û ev qas ew me ji bîr kir, ev qas te'b me ji bîr kir. Me dît me got ev ev tiştekî herî xweş e em tê de û herî hêja ye. Yek were ev qas piştî vê qas te'bê vê qas ew ê were miletê xwe re rûnê jê re biaxivê gelek tiştekî gelek xweş e. Erê em pir kêfxweş bûn. Em jî dibêjin em bijin bijî her bijî berxwedaniya Qesedê, bijî û her bijî berxwedaniya Seda Tişrînê. Ev rojeke dîrokî ye ji bo me. Ji bo hemû gelên me yê ku li vê devgel hemî li vê dirkê ku li vê dirkê berxwedanî kirî, li vê dirkê tekoşîn kirî, ev rojeka ronahî ye ji bo me û ji bo gelê me. Em dibêjin her carî pîroz bê û pîroz bê û her bijî û her bijî, her bijî berxwedaniya Qesedê û berxwedaniya Seda Tişrînê. Birêz tu elewî ye? Çi dixwazî bêjî؟ ولا شيء يعني اللي قاله أبا المظلوم عبد كتير كويس وحدة أراضي سوريا كمان وأكد أنه مقاومة من المي للمي حتى كل سوريا أرض وحدة يعني سوريا كلها أكد بخطابه اليوم أنه أرض سوريا كلها واحدة كلها وحدة ما في فرق ما في فرق بين ولا سوري ولا سوري لا طائفة ولا عرق ولا شيء. Ev yek ji pêkhateyên Elewî bû ku li bendavê bû. Li vê derê peyama xwe da nîşandan. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî di nav axaftina xwe de taybet jî bal kişand ku em ji bo netewa demokratîk, xwişk û biratiya gelan di nava xwe de hemû pêkhateyan hembêz dikin. Di nava Qesedê de, di nava YPJ'ê de hemû pêkhate hene û em ji bo hemû pêkhateyan jî şer dikin, wan diparêzin. Ji xwe gelê ku li vê derê jî gelê Kurd, Ereb, Suryan hemû gel li vê derê ye di nav de Elewî li vê derê li ser bendavê jî hene hebûn. Bi vî rengî bû civîna wan serkeftî qediya gel jî bi coş û bi moralekî gelekî xurt ev civîn em bêjin pêşwazî kir û silav kir û her du fermandarên Qesedê û YPJ'ê jî berxwedaniya vî gelê ku di nobeta sed û roja 102yan de ne li bendavê ev berxwedaniya wan silav kir û Hîn nediyar e hebûn bê daxuyaniya giştî ya agirbestê. Dê bê kengî were dayîn hîn ne diyar e ev yek. Lê belê îro ev civîn fermandara YPJ û fermandarê Qesedê li vê derê li ser bedena bendava ku zêdetirî 24 welatî li vê derê şehîd ketin û zêdetirî 250 welatî jî li vir birîndar bûn li vê derê civîn li dar xistin. Belê. Nûçegana me Ciwana Cuma ji bendava Tişnê li gel me amade bû. Gelek gelek spas ji bo tevlîbûna te û dayîna van agahiyan têkildarî hatina fermandaran li ser bendava Tişnê saeta we xweş xebat xweş.